Newrozê biharê belbûnê gul û darê bîna gul û lalê destê min dest yarê. Li nûneratiya Herêma Bayern li Berlîna paytextê Elmanya, civaka Kurdî li evî welatî resepşinek bo pîrozbahiya Newrozê rêk xist. Seroka partiya xwedî fraksiyona herî mezin li Perlemanê Federalî, Partiya Fermanrewa, Partiya Sosyal Demokrat, digel Serokê Partiya Kristiyan Demokrat û mezintirîn fraksiyona di nav Perlemanê Federalî de, her wesa Sekreterê Giştî yê Partiya Lîberal û nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li evî welatî, ev pîrozbahiya hatina cejna Newrozê beşdarî tê de kir. Die Gelegenheit nutzen, Ihnen Dank zu sagen für die Einladung und. Ez dixwazim vê derfetê bi kar bînim û spasiya xwe ji bo vexwendina we û ji dil pîrozbahiya cejna sala nû ya kurdî li we bikim. Ev boneye derfeta wê yekê bi me dide ku em biçin nav kûrahiya vê kultûra dewlemend û vê cejna dêrîn a hezarsalî. Her wiha derfeta wê yekê jî bi me dide ji bo demekî hizir ji wateyên vê cejnê bikin. Cejna sala nû ya kurdî destpêkirina biharê jî dest pê dike û di vê yekê de jî sembola serkeftina ronahiyê ye li ser tariyê, serkeftina azadiyê ye li ser zordariyê. Ev cejn di nav gelek malbatên kurd de li gor ku min zaniye girîngtirîn boneya salê ye. Newroz, es ist gesagt worden, das steht für den neuen Tag, für hellere, wärmere Tage, die es. Hevseroka Partiya Sosyaldemokratên Elmanya ya Fermanrewa di gotarekê de piştgîriya xwe ji bo mafên Kurdan derbirî. Ich will Ihnen versichern, die SPD, auch die SPD steht an Ihrer Seite gemeinsam mit. Dixwazim hewe piştrast bikim ku Partiya Demokrat li gel we ye û bi hev re li gel we em dixwazin hemû neteweyên din yên cîhanê di nav aştiyê de bijîn. Pêwîst e dawî li wê yekê bê ku mirov bi sedema netewe û ayîn were piştguhxistin, mafên wan jê werin standin û werin bindestkirin. Her wiha wek Almanya em ê li gel Kurda bin û bi hev re li gel we li dijî regezperestî, kerb û kînê li welatê me rawestin. Wir lassen nicht zu, dass sich in den Herzen der Menschen in Deutschland Angst breit macht, egal woran sie glauben, egal woher sie kommen. Kurdische Verbindung ist mir nicht auf Anhieb anzusehen und mein Name sagt das ja auch nicht unbedingt. Parlamentarên federalî û yên herêmên Elmanya digel nûnerên saziyên NGOyên Kurdên Elmanya û saziyên peywendîdar bi pirsên biyaniya ven li vî welatî pişkek ji amadebûyên evê take resepşina diplomasî siyasî ya civaka Kurdî ya Elmanya bûn ji bo hatina cejna Newrozê. Zinaşîn û Rûdaw, Berlîn.